İyidir. Wikipedia azad. İyidir. İyidir. Anji reşqalas. Beterki ödür. Bajareke li Tirkiye û Kurdistanê Bakur e. Beriya serhildanên Agiriyê girêdayî bajarê Agirî bû. Piştî têkçûyîna Kurdên Agirî, îdir bi Qersê ve hate girêdan. Heyan 1991 yekî navçeya Qersê bû. Pîvana Erdê navçeya 2424 kilometre û rûber û 1605 ye. Hejmara nüfusa wê nêzîkî 75927 dan e. Pîvana Erdê navçeya 2424 kilometre û rûber 1605 ye. Hejmara nüfusa wê nêzîkî 75927 dan e. Bakurê Kurdistanê de tişteka mezintirin û kurttirin li wir e. Hewa Îdirê gelekî xweş e. Ji ber ku cihê vî bajarê çal e, hem germ û hem jî gelek fekî lê hêşin dibin. Bajar rasterast li pêşiya çiyayên Agiriyê çêbûye. Navê deşta Îdirê berê Rewan e. Lê bekî ji wê ye, deşta ku îro bêşeke wê li para Ermenistan ketiye, li ser axa wê ye. Ango ji vê deştê giştî re deşta Rewanê hatiye gotin, xelkê bajêr bêz xwedî dikin û çandiniyê re mijûl dibin. Her wiha ji ber ku li ser sînorê bazirganî jî pir pêşdaçû ye. Ev de 15 sal in bajarê Îdirê ji hêla aborî ve pir pêşdaçû ye. Kurdên li vî bajarî piranî ji eşîran Celalî û Redkînê. Lê kêm min jî eşîrên din jî hene. Hiştecihên bajêr ji Kurd û Azeriyan pêk tên. Her wiha hinek ji Ermenî li vê herêmê dijîn. Qulp îdir. Qulp an jî Elîtsk çavkanî bi Tirkî Tuzluca navçeyeka ku bi girêdayî bajarê Kurdistanê Bakur Îdirê ye. Nêzîkî navenda bajêr civayên koyî hene. Mirovên ji bo ku xoya sol xwe paqij derxîn çiya kolanê de encama kolandinê de qulpên mezin derketine holê. Navê xwe ji wan qulpan hilgirtiye û bûye qulp. Navçeyê da û gundên girêdayî navçeya temamî Kurd in. Gelek hindik Azerî û hene belam gelek hindik in. Hejmara navçeya 15000 e. Sedîta 52 Kurd in. Ên mayîn jî Azerî ne. Qulp heta sala 1990 tevî Îdirê. Ew jî girêdayî Qersê bû. Rêya Ermenistan û Tirkiye li vê navçeyê de diçe. Di Qulpê de her cure fêkî şîn dibin. Li serhildanên Agiriyê de ew jî herêmeke rizgarî û ala rengîn li vir jî bêl dida. Di navçê de şikeftên xwe hene û xweya wê boy her cure nexweşiyan şîfa ye. 81 gundê vê navçeyê hene. Navê Qulpê di sala 1934 di bin fermanda nivîsiya Mustafa Kemal Atatürk wekî cezayê tevlîbûna gelê herêmê ya serhildan Agirî hatiye guhertin û kirine Tuzluca. 81 gund 20 mezrayên wê hene. 8 mezre jî bi fermî nayên pejirandin. 31 kilometre ji Îdirê dûr dikeve. Çavkanî, Twîk, Wikipedia azad.